Podcasta Çavê Sêyem di derbarê mijara yekrêziya Kurdî de bû. Mîvanê bernameyê berdevkê ENKS'ê Fêsel Yûsif bû. Podcastê hevkarê min Husên Omer pêşkêş dike. Mîd çi helwest ji aliyê General Mezlûm Ebdê ji bo we anîn? Yanî çi amadekarî dane xuyakirin? Çi pêngav wê bêne avêtin ji bo ku rê xweş bibe ji lihevkirinê re? Yanî tiştê ku me ji birêz Doktor Hemîd bihîst ku ew dîtin pozîtîf bû û rojê tê wê bêhtir li ser bê sekinandin. Belkî hinek tiştê ku ew bi hevdû re bêhtir behs bikin lê wek me jê fêm kir di roja de ne di heftiya de wê hinek encam hebin, gavin bi aliyê ku weke dibêjê pratîk de bêne avêtin bi çi awayî bê yanî nirxandina ku nirxand û li ser sekinî ino rûniştin pozîtîf. Mijara pêşmergeyên roj û vegera wa bo Rojavayê Kurdistanê hatiye behskirin? Yanî ew tê sekinandin di aliyê wa programê ku berê melev kirî di salê berê de ewa ku berê nerîna kurdî hevbeş ya lêvegera kurdî yek ji ev mesela rêvebiriya ku heye çawa em tê de şirîk bin qasî wê jî mesela leşkerî ewa ku çawa em karibin deverê xwe biparêzin. Biryar li cem ENKS heye mamoste Fêsal, biryar li cem ENKS heye ku hêzê pêşmerge vegerine Rojava eker rêkeftin hate kirin? Niha ême di aliyê rêkeftinê û danûstandinê û pêwîstiyê de qonaxa ku em tê de ka çi ye em ê li ser temamî sekinin. Belkî hinek xalê ku berê nebûn jî îro di vê qonaxa nû de piştî rewxandarê jî hinek tiştê dî jî bêne meydanê. Tiştê pêwîstiyê miletê me hebin bi rehtiya valtî biratî îtareyek helwesta kurdî ku tiştê hebê bi navê kurd bê, bi navê miletê kurd bê, berjewendê miletê kurd bê em ê be. Baş e. Helwest ji Hesedê hinek yanî hinek mij û moran li ser heye. Yanî hinek alî yan hinek kes yan hinek teref dibêjin ku rola Hesedê nemaye û rewş hatiye guhertin û gerek bê helandin û gerek yanî tevlî yekser tevlî desthilatan û ya Şam bê. Li aliyê dî em dibînin Hesede weke mûxatibê sereke, weke navbênkarê sereke, taybet ji aliyê ENKS ve. Meselen hûn dan û standinê li gel fermandarê Hesede dikin. Nûnerê Serok Berzanî diçê fermandarê Hesede dibînê. Helwesta ENKS ya fermî û zelal ji hêzên Hesedê çi ye? Yanî evna hinek tişt hene kar vêna dixê weke dibêjê wek Berpêdanekê. Yanî 2020 ser 2019 2020 ser daxwazê Fermandarê Giştî yê Mezlûm Ebdî dest pê kê û piştre çavdêriya Amerîkan e. Me girantiya ji aliyê PYD'ê de me me qebûl kir wek Encûmena Niştimanî Kurdî û her wextî jî di wesa eqê me de ew wextê em pê re dan û standinê bi rengek fermî dikin wek serekê wek fermandarê giştî yê Sûriya Hêzên Sûriya Demokratîk. Îro di vê navberê re çi tê gotin lê ev em dixwazin îro gelek xortê me yê ku şehîd ketin di di Qesedê de û îro astek nû Sûriya de tê. Em hêvî dikin timam tiştê xurtayiya me yê hebê bi aliyê bikaranîna mafê miletê me di Sûriya Fîdralî. Belê. Yanî wate hêza HSD bê bikaranîn, sûd jê were girtin ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi hemû aliyê xwe yê siyasî ne aliyekî hizbî tenê HSD bo xwe hesab bike û xwe pê pişta xwe girê bide. Hêza HSD bibe pişt, bibe arîkar ji hemû Kurdê Rojavayê Kurdistanê re ku mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bêne bidestxistin. Em hêvî dikin yanî ew mesele bêhtir zelal bibe û dan û standin xwe bibin jî yanî weke dibê bingehek yanî ewa ku daxwazin Hesedê çarçewa Sûriya ewa ku tê xwestin îro Sûriya ki nû her kes tê de bi cih bibe heta meselê leşkerî di Sûriya de pêkhatiman tê dibin ewa ku Hesedê zelal bike bêhtir mesela daxwazê Kurd û hebûna miletê Kurd.